Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 148. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Ebdulezîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa îtaiya amira yanî îtaiya serokên xwe mû bike ko çi reîsê serokê dewletê û çi amirê me yê herî nîzîkî ma mû îtaiya wa bike li çerçewa meşrû de, çerçewa muwafiqê şerîetê û qanûn û yasa. Belê, em gihabî hedîsa 670-ê. 670 ya, Ve an Ebdillah ibn Mes'ûd radiyallahu anhu, ji Ebdullahê kurê Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Înneha setekûnu ba'dî etheratun ve umûrun tunkirûneha. Înneha, ev tiştik bê şubhe ye, bê guman e, li pişt piştî me tiştê welî bên kirin, yanî omrê welî bên ser serê hewe, yê tercîha xelkê bikin ser hewe, yê hewe şûnvo bidin, yên yên wey xwe pêş de bidin. Yanî tirkî dibêjin yandaş, yandaşê we hebine û ew ên niyê nîzîkê xwe menfeeta we tev de heye, yê we bînin pêşiyê pêş, yê hewe bidin paş, yê heq û heqê hewe bixwin. We umûrun tunkirûneha. Ve tiştê welê çêbine hûn hejî nekî. Yanî hûn yanî jê hez nekî tiştê welê nexweşê çêbine. Qalû ya Resûlallah. Vêca sehabiya pirsîn gotin ya Resûlê Xwedê ya Qasidê Xwedê keyfe te'mûrû men edreke mînna zalîke yêkiş me, hiniş me bigihîn wî dewrê, wî zemanê tu çi emrê me dikî? Em çi bikî? Yanî heqê me bê xwarin, xel bên tercîhkirin ser me, em ê hingî çi bikî? Em çawa tevgeriyê bikî bo omirê welî re? Qale, Tu'eddûne l-heqqe ellezî aleykum, ew heqê stoyê hewe de hûn ê wo pey bînî, heqê wo omira yê stoyê hewe de hûn ê wo pey bînî, we tes'elûne Allahe ellezî lekum, hûn ê heqê xwe ji Xwedê bixwazî. Yanî wo hewaleyê Xwedê bikî û bijî Xwedê ji heqê hewe bê der û û hewaleyê Xwedê bikî û heqê xwe ji Xwedê bixwazî. Yanî ne bi sebebê fitnê û serkêşiyê û anarşiyê û kargaşayê welî em heqeten zemanê me de jî em dibinêrî. Mesela li memleketê nîzîkî memleketê me de hin mesela neheqî, zilim, serokên zalim hebîn û Mesela yanî em ne em navê we nebîjî. Hebîn beja milet çi kir isyana we kir. Isyana we kir çi spehîtir çêbî nexêr xirabtir çêbî. Yanî we ewil biya piçkê islaha enê yê pêtir ev qo şer û û şabaş û neheqî û zilm û belengazî û û Muhacirî çênabiya. Hedîs, ev hedîsa kê rîwayet kiriye? Em binêrî Muttefequn aleyh. Hem Buxarî û hem Muslim her dika ev hedîsa her rîwayet kirine. Hedîsa 671. Ve an Ebî Hureyrete qal, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hûrî got, Men eta'enî feqed eta'allah ve men esanî feqed esallah. Heçî îtaya min bike weke serokê, weke serokê dewleta Îslamê, weke pêxemberekê, heçî îtaya min bike feqed eta'allah, ewî îtaya Xwedê kiriye. Ve men esanî, heçî isyana min bike, ber milil bê, Û biya min neke, feqet esallahe, ewî esyana Xwedê kiriye, ew ber Xwedê lil hatiye û pê emriya Xwedê kiriye. Ve men yuti'l ve men yuti'l emîre feqed eta'enî. Heçî îtaya serokê xwe bike, serokê omirê xwe yanî ku serokiya herî herî bilind heta serokiya herî herî nizm. Heçî îtaya emîrê xwe, serokê xwe bike, feqet ata'anî ewî îtaya min kiriye. Ve men ya'sil emîre feqet asanî. Heçî bêemriya omirê xwe bike û serokê xwe bike, ewî bêemriya min kiriye. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa hejî Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Hedîsa 672. Ve an Îbnî Ebbasin radiyallahu anhuma enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Îbnû Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu vesselam hûlî got, Men kerihe min emîrihî şey'en felyasbir, feinnehu men xerece mine's-sultani şibran mate mîteten cahiliyeten. Muttefequn aleyh. Çi gotiye Pêxemberê Xwedê? Gotiye, Men kerihe min emîrihî şey'en felyasbir. Heçî tiştin nexweş, tiştin nebaş, tiştê keyfa wî jê re neyê tê, li emîrê xwe de, li serokê xwe de, li omirê xwe de dît, bila sebrê bike. Bila sebrê ser bike, bihêle ji zemanî re, bihêle yanî ka heta midetekê, heta belkî islah bibe. Feinnehu men xerece mine's-sultani şibren. Heçî qeder qeydê Bûstekê, şibr mana bûstek, heçî hingî bûstekê ji îtaya amirê xwe derkeve, ma temî teten cahiliyeten, vica ser wê isyanê, ser wê bêemiriyê bimire, ew li ser mirinik cahilî miriye. Ew ne ser rîska îslamê ye, rîska îslamê ne ew e, rîska îslamê rîska îtayê ye, îtaya amirê xwe mo bike, digel ku Hin eyb û qusîrên wa eyb û qusîrên wa hebin jî. Çimku ji bo şerra cuz'î xeyra zêde xêra zîde nayê terkkirin. Yanî zerarek cuz'î ya wî heye lê belê heke mû isyana wî bike mû bele rabe û bibe anarşî û qargaşa êdî bibe tûz û dûman hingê Bi şerê kesîr, bi şerê zêde, vêca divê mo di ber hevû diva. Yanî ez îtaya wî bikim digel qusûrên wî û digel ku ez pişkê zerarê jî jî dibênim di ez îtaya wî bikim çêtir e yan ez bêle belil bême û isyana wî bikim û Vêca bibe qargaşa anarşî hîcî çêtir e, mû divê di ber hevû diva muqayese hevû di bike. Belê ev hedîsa hejî Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 673. Ve an Ebî Bekrete qal, Ji Ebû Bekrete hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Semi'tu Resûlallahî yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye hûlî digota, Men ehane sultane ehanehullah. Heçî omirê xwe kêm bêxe, yanî wî kêm bêxe, îhaneta wî bike, heqareta wî bike, an derheqê wî de tiştê nebaş bipeyive, ehanehullah, Xwedê ji wî zelîl bike, Xwedê ji wî bindest bike, Xwedê ji wî heqîr û heqîr û bêqîmet bike. Xwedê me muhafaza bike tiştê welî. Belê, Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, yanî ne zeîf e. We fil babî ehadîsu kesîretun, dîsa Îmam Newewî dewam dike dibêje, we fil babî ehadîsu kesîretun fis-sehîh, yanî kitêbên me yên sehîh de û li men serkaniyên me yên sehîh de, kitêbên me yên sehîh de li vê mijarê de gellik hedîs hene, gellik hedîs hene, weqed sebeqe ba'duha fî ebwabin li behsên muxtelif de, behsên cuda cuda de ji beriya nuhu ew hin ji wan hedîsa derbas bibûn, derbas bibûn. Belê, ev behsa he xilas, em bihatî behsa serê behsik de, dibêje Babu nehyî an sualil îmaretî we ixtiyarî terkil wîlayetî îza lem yeteeyyen aleyhî ew ted'u hacetun îleyhî. Babu nehyî an sualil îmaretî. Ev behsa he li derheqê wê de ye ku yanî mo amiriyê nexwaze. Mû nebêje min bikin amirê filan derê, min bikin midûrê filan derê, min bikin serokê filan derê. Ha, yanî mû nebe, mû nexwaze, ne daxwa, ne xwazûkê amiriyê be. Men'ûme ji vê hatiye kirin, yanî mû nexwa, divê mû nexwaze. Wextiyarê terkil wîlayetî, mû terkirina amiriyê û serokiyê. Tercîh bike. Mû tercîha ne amiriyê ne serokê bike, îza lem yeteeyyen aleyhî, wextê ku nemîne mecbûr. Tîk kes di tine bi wê îşê bike, kes di nebe wê îşê bike, ew îş bo bibe barê stoyê wî, ev tiştî ev xaric wey de mû terkirina welaya. Welayet mana çi ye? Yanî serokê bike, ew ted'u hacetun îleyhî yan jî mehtacîkê zêde bal va hebe, bêje baba were vê îşê bike, ti ji hemî kesê ti çê ti vê îşê spehî pey bînî, ha mehtacîkê bale heva hingê mû kore bêje ka ez ê bikime. We Yûsuf pêxember eleyhîsselam gotî min bikin serokê xezînê yanî serokê em bijî nazirê aboriyê dewrê wî de gotiyê bi xela hûn min bikî serokê vî îşê ez ê îşê memleket spehî bi rê bibim çimku mehtacî bolê ve hebî. Belê, Qal Allahu Teala, Rabbul Alemîn Celle Celaluhu li vê mijare de hûrî gotiye. Dîsa Îmam Newewî wê her wextê ji beriya hedîsa cih dide hin ayetên Quranê. Vê dê cih daye ayetekê dibêje Rabbul Alemîn Celle Celaluhu hûrî gotiye, Tilke darul axiretu nec'aluha lillezîne la yuridûne uluwen fil ardî ve la fesada vel aqibetu lilmutteqîn. Tilke darul axiretî. Eva ha warê axretê ye, diyarê axretê ye. Ha, behsa cinet cinetê dike û nîmetê cinetê dike, nîmetên wê wî alê dike, ji dibêje tilke darul axiretu. Ev warê axretê nec'eluha lillezîne la yuridune uluwen fil ardî wela fesada, em ê bikê nesîbê wa kesa ew ê ku li ser rûyê erdê li dinyayê de Ne zûrdarî û serdestî, zûrdarî xwestîn û ne jî fesadî kirîn. Yanî fesadî jî nexwestîn û ulû yanî xwe bilindgirtin, xwe bilinddîtin û serdestî, zûrdarî jî nexwestîn. Em ê warê axretê, ni'metên wî wî alê bikî nesîbê wa. Wel aqîbetu lilmutteqîn, aqîbet Dûmahiya spehî, dûmahiya xweş ya rind nesîbê teqwadaran e. Ew kesê ku xwedan teqwa, ew aqîbet ya wa ye, serfiraziya dûvahiyê ya wa ye. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.